Lele delele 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 Ah deloylo deloylo miremen Vesvel meşere vaylimne oy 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 oy. Lele delele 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 deloylo oy deloylo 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 Lele miremen ve zebe sebe bekela şaban ya şavti da kete mayla kore. Bele ve sebe jukula dile min tera dibeje kevro tıraşe. Ah deloy loy deloy loy deloy lo deloy lo. E hoy deloy lo miremen ve sebe li meşere vay limne oy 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 oy. Lele delele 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 Wayla kore xuhe ve zeve sbe benu bala xud dime. U keke me suari cani ke kişim bazi anistere Haylemne haylemne oy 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 oy. بله وزرابم جکلو مرقه و دنه دا. وزرابم شا و شابز که سر خواکش که لبنی دا ببرم. بله وزج که که خراب که ما سر افسانه و جانی که. آخ دلوی لو دلوی لو دلوی لو دلوی لو دلوی لو. اوه میره من و سبل مشره وای لمنه وای وای oy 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 oy. Lele delele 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 deloy lo deloy lo deloy lo بله و زرابم جکی که خراب که ما سر افسانه و جانی که. اگر که که من بچیت از آزان جاری لکو چکو دوانا رونیتن. بله دا که زینب جی چی سواره که کرده به کارو باره. آخ دلوی لو دلوی لو دلوی لو دلوی لو. اوه دلوی لو میره من و سبل مشره های منه. Oy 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 oy. Saat hoş. Belê car awazên zêrîn ber we ye ez barim xwezek dewlemend ya ku pişt me hîn jî dibînin dîmenek xweş heye dîmenê xweş ve girêdayî bi kilamek xweş me dest pê kir vê hefteyê mêvanê me Nehmet Pîrozî ye ji xwe eslen pîroz e pîrozî dikeve aliyê Beyşebavê em rast bibêjin ku kesê me temaşe dikin ji bo bêzanîn lê me Cizîrê mamoste girtiye me aniye ser ekranê ve vê hefteyê bi mêvanê ve strana xwe yekemîn de cardî qala mîro qala şer kir cardî qala em bijin 100 salî em bijî biko 1000 salî ye tişta ku nava Kurda da xwe dubare dike. Cardî vê kilamê da anî ziman kilamê çiqas kevin jî be wek roja me îro jî wek eyneyek lê digire em bêjin qeder û her tim eynî ye ji bo Kurda her tim şer û her tim neva xwe de xiyanetî û her tim bêxwedî mayîn û her weke dîtirik her kilamê me yên berê de yê roja me îro de jî xwe didin der. Te jî kilamek wisa dest pê kir mamoste Nehmet. Cardî bi xêr hatî kerem ke em hinek te guhdar bikin em wisa sohbeta xwe berdewam bikin. Sax bî ser serê min. Ez jî programê we pîroz dikim û serkeftî bin her demekê û û pêşkeftinê bo we dixwazim. Gelek sax bî. Gelo mamoste ez vî awayî bijim. Mesela bijîn Nehmet Pîrozî min bihîstî bî. Min bihîstî bî lê Nehmet Pîrozî zêde xwe neda der. Zêde wisa derneket hinek berê de tabii hinek platforma de me tu dîtîn. Lê demek dirêj e wisa ser platforma jî tu zêde naxuyê. Sedema vê çi ye? Hinek çima te xwe dûr hêlişt? Em meraq dikin wila. Sedema vê Te dît awadiya me Kurda, jiyana me Kurda piçekî zehmet e. Belê. Em koçber bûn û awadiya malê û filanê û em piçek hindê ve mane min jî. Mamoste çend sal mesela çê bi hînj pîroza derketiye ez meraq dikim. Xwedê sala 80 û tiştekî bû em derketin. Newsa. Belê. Pîroza niha ava ye an ne ava ye? Pîroza ava ye bes gele nemayne tê de ê hemî koçber bûyn. Yani demê xwe de kesê koçber bî êdî vegerandina wê çiko dera ku lê çûyîn dest bi jiyana wê derê kirîn hêdî hêdî elimîn jiyana wê dê danûstandinê wê dê têkiliyê wê derê. Çukurova yanî li wê akincî bûyne û Hindek çûyne Wanê, hindek çûyne Adana, Mêrsînê. Li her derî belav bîne em bibêjin. Belav bûyne. Gundê me yanî pêşiyê 400 mal bû. Pîroza. Pîroza 400 mal bû û te dît ev nexweşiye kete dinyayê û em hemî koçber bûn û dinyayê ketin û. Niha mesela taxmînî çend mal mane pîroza mamoste? Niha wêrê jiyan dikin teqrîben 25 malek. 25 mal. 400 malî hat 25 malî sekinî. Yê dîtir hemî koçberê bajarên cuda cuda bûn. Lê belê hîn niha jî wek pîroza pîrozî mesela dema ku şahiyek çêbi şînek çêbi hîn Hemû li hevdu dicivin. Şahî û şîna em dîsa çine cem hevdu. Danûstandinê we her tim zindî ne wisa bêjin. Danûstandinê me hene û tifaqa me heye û û înşallah dê baştir jî bibe. Baştir bin û. Em hêvî dikin wisa çêbe. Yanî eslinde te behsa pîroza kir. Destpêkê mîna wek stranê de jî min gotî. Yanî mînakên piçûk in Lê di nava xwe de wêneyek mezin dihewîne. Yanî wêneyê mezin çi ye? Wêneyê mezin esla rewşa kurda ku jiyan dike. Jiyana we gelemperî bi koçberî derbas dibe. Ev bandora xwe ser hunera we dike, ser çanda we dike, ser zimanê we dike, ser bi jiyana we bi gelemperî dike. Lê wek te gotî îro te got şahî şînek çêbe hemî li hevdu kom dibe. Em hêvî dikin ev ji bo wêneyê giştî jî derbasdar bibe. Yanî îro dema mesele bibe hebûna Kurd, çanda Kurd, zimanê Kurd kîjan deverê dinyayê hebe bila hebe divê helwestek yekpare were nîşandan. Ji xwe çand wisa tê parastin, wisa dikare xwe ser hîmê xwe mezin bike. Ji bo navê em te pîroz kim. Mamoste em ê stran dewam bikin em ê sohbet bikin. Dibe? Ey kerem ki ez bidim dest te. Sazê jî tambura te jî. Ax de yar yar de yar yar Ax de yar yar de yar yar de yar yar Tu sor gula baxê Jiyana min î hele de yar yar. Ax de yar yar de yar. Erê gula min ê tu nebûye kevokek ji wan kevokê şînî li serê kela cizira bota tu dixwînî yar deyar yar ax deyar yar deyar yar deyar yar. Tu sorgula baxê jiyana min î hele deyar yar. Ax deyar yar deyar yar Erê gula min ê ez ê nebûme memê alan Ax tu jî bûye zîna cizira bota yar deyar yar Ax deyar yar deyar yar deyar yar Tu sorgula baxê jiyana min î hele deyar yar yar. Ax deyar yar, deyar yar Erê gula min ê ez ê çome cizra botan Ax warê began û mîran Belê bila bişewite mala fesadan û ewanan û bekoyan. Çawa îro destê sorgula min ji min dûr kiriye yar deyar yar Ax deyar yar deyar yar deyar yar Tu sorgula baxê jiyana min î hele deyar yar. Saet xweş. Ev stran te xwe nivîsiye mamoste. Berê em dest bernameyê jî vekî wisa te navê dema got ji min re bî meraq min got mamoste teqez ez dixwazim guhdar bikim. Saeta te xweş be. Gotinê wê jî te pir xweş anîne ba hevdu. Sala çendê te ev stran çêkir mamoste? Ev sala not û heştê min çêkir. Not û heşt. Belê. Gelo çi bî sebeb ev stranek wisa derket? Xwedê te dît em tane Cizîrê û em diçûn û ev nexweşiye ji ser serê me bû. Ene kula kula dila te vî awayî daye derem bibêjin. Saet xweş mamoste. Xebatên te wekî ditirikî vî awayî te xwe nivîsîn hene ez bawer im. Stranê te nivîsîn, te gotîn. Belê hindekê teyne. Hene ne wisa? Çendekê teyne. Tiştek gelek baş e. Yanî kesê taybetî aliyê hunera kurdî, muzîka kurdî ve eleqedar dibe. Ez dibêjim vê hinek afirîner be. Yanî rast e em bijîn tiştên demên borî de hatî jiyankirin yanî vê neyên jibîrkirin, vê ew jî werin gotin, ew jî zindî werin hêliştin. Lê belê hunermendê ku karê muzîka kurdî ve eleqedar be divê hinek ew jî bikaribe hin tişta biafirîne, hin tişta lê zêde bike. Ji xwe ew ê wisa mezin bibe. Eger her tim cihê xwe de tiştê heyî em hemû hemû we bi kar bînin, heya demekê hêdî ji demekê pê de ew ê têra mirov nekin. Vê afirînerî vî alî de hebit ji bo vî xeberê te jî em te pîroz dikin, em ê vî dikin dewam bike. Lê ez bawer im te got demek dirêj e hinek ez jê dûr mame. Xwedê ji ber awadiya dinyayê em piçek jê dûr mayîne û Em çi bikin? Her ser serê me. Ji her dem nexweşî heye. Lê ew ez vê bêjim mamoste rast e. Ji xwe kilama yekemî te dest pê kir jî min hinek tişt anî ziman. Yanî nexweşî ser serê me xilas nebûye. İnşallah dê xilas be. İnşallah yê xilas be. Hêviya me ew e tekoşîna me, jiyana me hemî ji xwe ji bo xilaskirina. Em bijîn vê pêkûtî, vê zilmê, vê zoriyê, şikandina wê û carê dî wek maf gelek em bi rastî ser çanda xwe, ser zimanê xwe, ser rastiya xwe hinek jiyana xwe bidin jiyan kirin. Armanca me ev e ki em ê bigihên vê armancê jî. Em vê baweriyê her tim xwe re zindî digirin. Lê belê çiqas êş hebin carna êşên ku tê jiyan kirin bi insan re bi her qadê de hinek tişta diafirîne. Em bijî kesê hunermend be hunerê te re diafirîne. Kesê karek cudatir ve mijîl bibe wî nîva nêva wê karê de didê der. Yanî çi derfet hebe divê em rast e kul û qehr hene dibe ku hebin jî pêşiya me de jî vê hebin. Lê ema vê dengê hunera me û taybetî dengê te, dengê tambûra te jî vê nesekine. Vê her tim xwe bide xuyakirin. Înşallah em ê pêşdatirê. Hêviya me ev e, ev bername bibe sedem Mamosta Nehmet hinek dîtir jî xebatên çand û hunerê de bixuyê. Yanî xebatê te bi xwe kirî hene, kedek te bi xwe dayê heye. Ev kes ji bo hê jî were xuyakirin, bê xuyakirin divê tu nava hevdana de bî. Hêviya me jî vî alî de ji te heye. Em bawer in tê çêkîn. Gelemperî kilamê tu dinivîsî te bi xwe nivîsîn. Li ser evîniyê ne an ser şer in, ser çi ne? Evîniyê û awadiya miletê ye û. Em bijîn pirsgirêkên ku nava civakê de tê jiyankirinî wek welatî, kêmasî yan jî nebesî an jî pêkotiyên tên jiyankirin. Hinek jî ev wek te jî aliyê xwe de wek stran anîne ziman. Çend te tewaya ke tu bêj mirî çend stranê ku te xwe nivîsiyane mamoste? Xwedê min bi xwe teqrîben 12 stran e. 12 stran. Yên min bi xwe çêkirîn. Peki em bêjin aliyê gotin, lêdan, bandora wê kî dê ser te çêbû? Te çawa çêkir, te dest pê kir? Xwedê pêşiyê Me guhdariya strana dikir û ev awadî ji ser serê me ye û me welê dest pê kir. Ji hinek tişt li vê sedem heta derdikeve. Lê belê mamoste malbatê de yanî dema berê de dema ku hîn hê li gund mayî her weke dîtirik wê çaxê jî Yanî kesê ku stran digotin te çû guhdar dikir an te ji banda guhdar dikir ev çawa çêbû hinek? Dayika min rehmetî stranbêj bû. Ço dahwata û yanî ew stranê Daweta de jî digot. Distar hêrka û şev bêriya û ew stran digotin. Bandor hinek ser te jî çêbûye. Mamoste ez tek pirsim. Mesela te got dayika min mesela stranbêj bû. Tu çû daweta jî digot carna. Roja me îro de mesela ev çand ez bijim aliyê Kurda hêdî zêde nayê jiyan kirin. Taybetî jinek mesela biçit dawetek de yan jî ciwatek de stran û rehetî bêjê. Kêm bûye. Kêm bûye gelek. Kêm bûye. Lê ema em tişta tu behsê dikîn, tişta tu qala wê dikîn berî niha be ku bî sih çil sal tê heye, ne wisa? 50 sal tê heye. Vê 50 sala mesela çandek wisa xwe dewlemend bit roja me îro heger paş de çûyî be divê hinek ser xwe bifikire yanî sedemên wê. Wala gelek yanî gencêt me û yê vê gavê çi jin bî çi mêr bîtin yanî gerek awadiya xwe bîne ziman. Gerek bîne ziman gerek biparêzin jî yanî me anî ziman ya 50 sal berê ev hatiye jiyan kirin roja me îro de çira na derkeve çima hîn pêhtir nayê xuya kirin. Çek ev jî wer bijî ya mirov hinek tişta berçav bigire ez bijim yê baş be. Em dewam bikin mamoste stranek dî. 21 vadare 21 vadare Hevaş çiye hat xware Jê te bêna buharê Jê te bêna buharê. Heçiyê Kurda nas neket Nê Kurd nîşan kirîne Dersokê wat bajîne Co cot gêrê dayîne 21 Adarê Hevaş çiye hat xwarê Jê te bêna buharê Jê te bêna buharê. Rextê wa selamîne Tîvengît wa çîkîne Bo ruha û dijminîne Bo ruha û neyarane 21 Adarê Hevaş çiye hat xwarê Jê te bêna buharê Jê te bêna buharê. Ev jî te nivîsiye mamoste? Dema ku te lê xist min got kes teqez mamoste nivîsiye ev jî. Saet xweş be. Hinek mirov guhdar bike xweş e. Gelek xweş e. Divê were ziman berze nebin. Berze hûn dibêjî winda nebe ne wisa? Berze nebûn deme winda Winda nebûye. Belê em vê gotinê jî bizanibin baş dibe. Carê bila rastî kilamên me yên ku me te xwe çêkirî, te xwe kedek daye. Ji bo berze nebin divê werin gotin. Dema hûn bibêjin em jî wek avazên zêrîn em qeyd bikin Bila heya ku dinya dimeşe bila ew jî bimîne. Nifşê nû re û kesên ku rastî jî dilxwazê vê çandê bila guhdar bikin. Bila ew jî ji ber bikin, ew jî bibêjin. Ev ji bona me hemîçka karek e û ez dibêjim karek serkeftîn, karek herek jî pîroz jî ev e. Wekî dî mamoste tu niha çi dikîn? Xwedê niha em sekinî ne li malê. Na li malê yî. Teqawît bî tu çi dibêjin? Dibêjin dema kesî ku êdî demkê pê de teqawît bûye. Lê belê îşte ev derfetek e ku divê derfet eger hebe êdî piranî mesela demê xwe bide afirînî afirîneriya em bijîn strana çêkirina strana. Yanî dibe ku tu nexwînî jî lê belê Kesên ku bixwîne hebe tu dikarî ji bidî wa bila ew bixwînin. Yani bila berze nebe ji bo berze nebe jî hinek jî hevdan bijî ked jî lazim e divê tu jî xwe vê helê de biçek bêşînîn. Yani bendewariyek vî awayî em tênîn ziman. Wek dîtirik te got zaten tu niha tu karê cuda jî nabîn. Xwedê vê gavê em malê ne zaro Erê. Mamoste pekî em bêjin çûyîn hatina we ya pîroz a yani ya cih û warê heyîn cihê dayik bûyîn heye an tune? Belê belê mal jî vê gavê nêzîkî 25 mala 20 mala kayê li wêrê lê wextê goza em diçine wêrê gîziyet xwe tînin. Belê belê. Û yê li wêrê heyîn yanî. Yanî hûn dem dem çû tên. Min berî niha bihîstiye gotin cihek gelek xweş e. Cihê me gelek xweş e. Lê belê em vî alî ve çûn jî nebû qismet em biçin pîroza xwe jî. Biharê wextê helizê were em ê çine wêrê helizê û kivorka û ev tiştê wisa li wêrê zehf. Zehf çêdibe ne wisa? Tamam em em eger tu soza wê bidî me em amade ne em dixwazin werin. Em wê derê jî dixwazin bernameyekê çêkin û bi pîroza cihê ku tu lê dayik bûyîn em hem xwezaya wê derê bidin temaşevanên xwe û heman avayî car dî wê derê jî ez dibêjim dengê te dema ku tu pîroza bibêjî tê hîn xweştir bêjî. Cihê dayik bûyî dijî asta bandora xwe ser mirov dike rastî jî îro dema mirov em bibêjin Axa ku lê jiyan dike. Dema mirov jê dûr ket, mirov çi derek dî hinek dîtirê ku sa metirsî nava însan de heye. Yani herî kêm mesela ez bibêjim îro li Cizîrê dema ku em dirûnên vê derê li pişt me mirov jî diçin û tên lê bi dilek rehet em stranê xwe dibêjin. Lê dema ku ne cih warê mirov be, hinek mirov piçek xwe paş de tê lê. Merov di çêtir bê ji serbesttir e. Rehettir bê. Axa mirovî ye. Rast. Dê xweştir bê ji te helbetin. Mamoste demê pêş de em bibêjin xebatê ku te kirîn tu hinek difikirî gelo mesele wek klîp derê xîn stranê ku te xwe çêkirîn derfetek vî awayî heye an jî tu derfetek hebe tu dikarî vî xebatî pêş de bibîn. Xwedê derfet pêşiya ne hebû berî em koçber bibin çina Mêrsînê were min yanî li ber bas klîbekê çêkim. Lê emir jî çû ya. Ne ne wisa nebêje ez bêjim emrê hunerê tune mamoste. Ez tevlî vê vê gotinê nabim. Yanî kesê ku rastî karê hunerê ve mijûl dibin yanî ez dibêjim heya ku nefes hebe kare hin tişta biafirîne. Xwestek dema xwestek hebe yê tirê hemî pê hevdu tê. Lê belê destpêkê hinek dema ku me dest bernameyê nekir jî te got yanî ji ber hinek êşên tên jiyankirin carna mirov Betilîne yanî însan diwastê ji ber wê westandinê jî carna însan cihê xwe de dimîne. Î rast e bandorek wisa ser mirov tê kirin. Jiyanê de tiştê ku mirov jiyan dikin em bêjin bi gelemperî dema însan jiyana wî koçberiyê dibore her tim bi nava xerîbiyek de jiyan dike heya ku adaptê jiyana wê derê dibe heta danûstandinê wî hêdî hêdî dirûnê Dem dixwaze. Lê vêca ev vê saetê pê de ez bawerim hinek dîtirek ger derfet bên afirandin tê bikaribî hinek tiştên baştir jî bikî. Ji bo emir jî we nefik wisa nefikire. Yanî emir ez dibêjim ne asteng e ji bo hinek tiştan mirov pêş bixe. Ez bawerim mesela kilama dawiyê te gotî bi hezaran kesê ku dema temaşe bikin yê coşek keyfek jê bistînin. Ji xwe tişta muhim tişta esasî jî li gorî me ev e. Yanî mirov karibî wî rihî derbasê kesê ku mirov guhdar dike. Ku ew tişt pêk anî ew tişta herî serkeftî herî ya pîroz jî ew e. Em kilamek dibêjin mamoste stran. Em te nawestînin ne wisa? No no. Me te girtî em îro têr te bidin gotin. Bêje salê salê were salê hey bi kulê bi derdê bi êş û nalê lê lê zer û kalê Ji xelqê re buharekî bi gul û bi rihan û bi sosin û bi helalê ji mihacî evdalê Xwedê re ya ax pîre payizeke zer û kalê were salê de Xwedê bira wesne pîr bûyo belê eva sê çar salê xerîbîka xopan Xwedê wez kal kirim salê. Mêje salê salê were salê De gelî bira weze vê sibê bi dêrika hemkona kevêm û pira babetê û cizira botana wila baboza xwe ka badîna li qontêra çiyê. Belê bila kula bi kulbî bike te mala kevne peristan û xonxonê êvane yara de çawa sala wî sale destê me qetandî ji koma hevalan û hogiran û sêbarê va xwediya. Belê wezê nizanim careka dî bi zivr me zaxo gaba dîna Yahan wezê bimirim li welatê xerîba li kolanê biyaniya Aştere salê hey bi kulê hey bi derdê bi êş û nalê lê lê zeno kalê de xudê bira wesne pîr boyam belê eva sê çar salê xerîbika xopan xwedê wez kal kirim salê. Were salê salê bêje salê De gelî bira kul û merqê hezar sala li dilê me Hacî Evdalê ê Xwedê da lê lê şax vedane û deha wexte wezê bimirêm ji kerbê xerîbika xopan daş te re salê ey çiftê oxirsizê bê oxilê Lê lê zen û kalê de xwedê bira wesne kal bo Belê eva sê çar salê xerîbika xopan xwedê wez kal kirim salê. Were salê salê bêje salê De gelî bira we maneta min li qîzo xortê me kurda be û bila misteka waxa xwe bixwe çêtir e ji zêr û zeberî malî dinê çêtir e ji kolanê Ewropa ji welatê biyaniya û dewes Hacî Evdalê Xwedê bû me benîştê ser devê xelkan û alema lê gurê çol û çiya bi halê min re benê Xwedê keniya ji te re salê belê wezê nizanim careka dî bi zirme welatê şox û şeng da yahan wezê bimirêm li kolanê Ewropa li welatê biyaniya ji te re salê Ey çiftê oxirsizê bê oxirê lê lê zer û kalê De xwedê bira wesne pîr bo belê eva sê çar salê xerîbîka xopar xwedê wez kal kirim salê. Carna dîmene de em seyrê dikin hinek bername tên çêkirin. Bêje filan cihî, filan warî îşte însanê wê derê 90 sal dikin, 100 sal dikin hê jî ser xwe ne zindî ne. Sera xwe xwe ye. Bi xwezayî ji xwe her tim nava xwezayê de jiyan dike û karê xwe yê bi salan e dimeşîne. Ew însan zindî tê lê. Lê belê dema ku tu ji warî dûr ketî, Tu ji çandê dûr ketîn. Ew hezkirin dema ket nava dilê te de. Ew bêrêkirin çêbî ji xwe însan dikeve. Pêşî tu daxivî ji wextê min li gund meselen hind nexweşî nebû, hind êş û elem nebûn, hind tişt ew nedibû, neçûne xesta. Rast. Yanî ew ewodiya xwedayî dixwar yanî Hemî ew giya, hemî derman bû, hemî Hemî yanî ji bi xwezayî însan ji xwe wek gotî mirin ji xwe bijî wek gotinek bijî emrê Xwedê ye lê zû zû nedihat bîra însanî. Lê na hinek tişt ne wisa lê hatine rast e te baş anî ziman. Mamoste demê me hindik ma. Gotinê te yê dawî ez ê bigirim, ez ê bernameyê biqedînim û em ê stranek dî guhdar bikin. Wellahî ya min ya Gotina min ev e, yanî gencêt me bila ez zimanê xwe bibine xweyî, jin bît, mêr bîtin. Keç bît kur bîtin li ezmanê xwe bimne xweyî û û serkeftinê bo we jî dixwazim û herdem pêşketî bin înşallah. Gelek spas. Em bi hev re pêşketî bin. Belê bernameya Azên Zêrîn vê hefteyê Nehmet Pîrozî anî li ser ekranên we. Em hêvî dikin her tişt li gor dilê wî be hemû jiyana wî de. Em serkeftinê jê re dixwazin. Heta hefteyek dî bernameyek dî gotinê mamoste yê dawî gotî bila guhar be guhê me hemîşka de be. Keç, xort, ciwan, kal, pîr ferq nake. Yanî artix em dikarin lê zêde bikin bi sedan. Xwedî çanda xwe, xwedî zimanê xwe derkevin. Tişta herî girîng, tişta herî pîroz ji bona we ev e. Bimînin xweşiyê de heta hefteyek dî mêvanek dî em ê carê li ser ekranê we bin. Mamoste strana dawiya tê kîjan ji me re bêjîn? Em ê ku berê bêjin ya Belê, gundî. belê kerem. Tu jî arê min bike. Ez bikaribim ez ê bêjim. Momeke werde werde yar moma daye Momeke werde werde mom sebra daye. Tu desta ji kevirî berde yar momê dayê Tu desta ji kevirî berde mom sebra dayê. Bîra ked momê çarên yar momê dayê Bîra ked momê çarên mom sebra dayê Bo kuşna momê tharên yar momê dayê Bo kuşna momê tharên mom sebra dayê. Şertî birakê mezin e yar mamê dayê Sûnd xwarî bi mal û jin e yar mamê dayê Dê mamê keyne jin e mam sebra dayê Dê mamê keyne jin e mam sebra dayê. Şertî birakê û navê ye yar mamê dayê Sûnd xwarî bi kitêbê ye mam sebra dayê Em dê momê û deynê ye yar mamê dayê Em dê momê û deynê ye mam sebra dayê. Şertî birakê biçûke yar mamê dayê Şertî birakê biçûke mam sebra dayê Sûnd xwarî bi heft cizîke yar mamê dayê Dê momê keyne bûke mam sebra dayê Dê momê keyne bûke mam sebra dayê. Mecna tejdar heyzeranê daral hem ya bilinde û bejna tejdar heyzeranê daral hem ya bilinde Rîşîkîn qere poşiyê xirxalal bindarinde û rîşîkîn qere poşiyê xirxalal bindarinde Hindî gewram delale lê nadem bajar û gunde. Hindî dostam hêjaye lê nadim bajar û gunde. Bejna tejdar heyzeranê dara li hem ya bilintir û bejna tejdar heyzeranê dara li hem ya bilintir. Rîşîkîn qere poşiyê xirxalal benda zer kir. Hindî gewram delale lê nadem ev Diyarbekir. Hindî dostam hêjaye lê nadem ev Diyarbekir. Spas, saet xweş. Avdal kurê Zeynep pîr bû bi kelama waya.